دنباش گوندê ترحین li babê. Bêvî min hûn vîdeo bibînin ta dawî. Dawî de şaşak tê pêşiya we min gelek vîdeo belav kirine. Hûn bixwazin hûn karin wan vîdya jî temaşe bikin. Gundê terhîn gunda Kurdiyê ji dê êla pêktê ya pêşaltî û ya dîdan. Mala mişê ji dîdanın û mala cerrah ji pêşaltî ne. Belê ev gund ser Helebê dikeve devera Babê, dûrî Babê 18 kîlometr, bihêla Bakur, neşteciyê wê 300 not û dikesin û derdora wê gundê Kurdî hene, gundê Kenderiyê û Mazcî û Herebwêran û Şibêran. Hemû ev gundana Kurdin. Bi nav û dengê ev gund xwedîkirina Hespan û Mîhan û Bizinan û çandiniya ceh û gennim Nîsk û Kemunê di salên 1990 ta 1990 hate neşteciyê gund gelek işkence dîtin û hatin qedexekirin ji avakirinê re. Mîna bîrên ava ve xwarinê, avakirina dibistanekê ji bilî dibistana kevin ya odak tenê bû û xwe hatibû xwar û xanînên nî jî bên avakirin ji xwe dihatin qedexekirin ji ber sedem jî kî bû ê iqtaî bû. Ev pirsgirêkana de di dawiyê û di encamê de çi çêbû ev yê iqtaî hat kuştin ji hêla du xortên vê van herdû êlan de. Pişt re xaka wan ji wan hat stendin ji van cotkara û bû cihê dara û xortên van herdû êla jî hatin şopandin ji hêla hikûmetê û wan hebûn jî hatin girtin bê dadgeh û xaniyê wan rûxandin hatin koçberkirin ji pêvî mala iqtaî wek xwe me. Mixabin ev rewşa gund û piştî krîza Sûrî jî gelek işkence gund hat, topbaran dibû, diziya gund hat kirin, gund kes tê nemayî ji Kurda mixabin.